Yê Nisêbînê ku di navbera Nisêbînê û bajarê Qamişlo de bû êdî derîkî sînorî ye di navbera her du aliyan de gelekî giring bû temaşevanê hêja. Qal û behs tê kirin ku ev derî wê vebe, ha vedibe û gereke vebe. Lê heta niha jî venebûye. Ev derî di sala 2012 de dewleta Tirkiye qaşo ji ber ku dibêje şerê navxweyî di nava Sûriyê de derketiye gerek em bigirin. Piştî girtina wî derî temaşevanê hêja heta niha jî heta vê kêliya han jî nehatiye vekirin. Vê girtina derî jî geleke bandoreke neynî li aboriya herêmê kiriye. Gelo çima heta niha nehatiye vekirin? Me di nûçeya xwe de ji we re gelek sedemên wê parve kirine em bi hev re lê guhdar bikin. Piştî 14 salan çavê gelê herêmê li vekirina deriyê sînorên Sêbîn Qamişlo bû. Tevî daxuyaniyên fermî û amadekariyên teknîkî derî hîn jî girtiye. Gelo astengiya li pêşiya vî deriyê dîrokî û aborî çi ye? Sûriye bi cihê xwe yê erdingarî yê girîng tê naskirin. Ew xaleke hevgirtinê ya girîng a di navbera parzemînên Asya, Afrîka û Ewropayê de ye. Ji ber ku ew xaçereyek sê li sereya hevrîşmê ya kevnar bû. Sûriye di erdingariya cîhanî de wekî deriyek ji bo veguhestina di navbera Rojhilat û Rojava de bi rêya 23 deriyên sînorên fermî cih digire. Pênc derî bi Iraqê re, 10 bi Tirkiyê re, şeş bi Lubnanê re û du bi Urdunê re. Piraniya van deriyan vekirî ne. Lê hin ji ber sedemên cuda yên siyasî girtî ne. Li parêzgeha Hesekê ku rûbera wê nêzîkî 23,000 kîlometre çargoşe ye, du deriyên fermî bi Tirkiyê re hene. Ji bakur ve li ser sînorê wê yê Tirkiyê deriyên Sêbîn û Dirbêsiyê hene. Sê derî jî bi Iraqê re li sînorê wê rojhilat û başûrê rojhilat hene. Ev derî bûne xalek girîng a danûstandina bazirganiyê li Rojhilata Navîn. Bazirganiya di navbera Sûriye û Tirkiyê de di sala 2011 de berî ku deriyên sînorî werin girtin gihîştiye nêzîkî du milyar dolarî. Ev bazirganî bi giranî li deriyên sereke bû, Nisêbîn û Babilhewa. Her du welatan ji sala 2004 an û vir ve peymanek bazirganiya azad hebû. Di sala 2007 de hat pêkanîn û bû egera ku bazirganî bi qasî 30% zêde bibe. Ji sala 2011 û vir ve li sînorê Sûriye û Tirkiyê veguherînên mezin çêbûn. Di dawiya sala 2012 de rejîma Be'sê ya hilweşiyayî kontrola piraniya xetên sînor a bi Bakur re bi taybet li bakurê Heleb, Idlib û Reqayê ji dest da. Ev sînor piştre bû korîdora vekirî ji bo çekdarên biyanî yên ku dikevin Sûriyê. Di navbera salên 2012 û 2014 de operasyonên qaçaxçîtiyê gihiştin lûtkeyê. Veguhestina sivîlan bo Tirkiyê gelek hêsan û erzan bû. Berovajî vê, Tirkiye di heman demê de û ji destpêkê ve ji bo girtina hemû deriyên sînor ên bi herêmên rêveberiya xwe ser re xebitî. Bi taybetî deriyê sînor ê fermî yên Sêbînê. Niha amadekariyên ji bo vekirina deriyên Sêbînê li her du aliyên Sûriye û Tirkiyê berdewam dikin. Ev amadekarî di du rojên borî de zêde bûne. Ji destnîşankirina xebatkaran bigire heta sazkirina kamêreyên çavdêriyê. Lê daxuyaniyek zelal an piştrastkirina dîroka vekirinê nehatiye kirin. Vekirina derî bi diyaloga di navbera Enqere û Şamê ve girêdayî ye. Vekirina vî derî ne tenê daxwazek siyasî ye, lê belê daxwazek mezin a aborî ye. Deriyên Sêbîn rêya herî kurt e ku Tirkiye bi Rojhilata Navîn û Iraqê ve girê dide. Bi hezaran malbatên ku li her du aliyên sînor, serxet û binxet dijîn dixwazin bê astengî serdana hev bikin.